Dembaş temaşevanên Rojava TV îroj em bi bernameyeke taybet li pêşberî we ne. Lê careke din em li heman nexweşxaneya dil û çav in. Hefteya borî li vê nexweşxaneyê me beşên dil bi hev re nas kirin. Lê îroj di vê bernameya taybet de em ê balê bikişînin ser beşê çav yê di hundir nexweşxaneya dil û çav de. Ev beş çi çareseriyên tenduristî pêşkêşî xelkên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, çend beş di nava beşê çav de cih digirin, her wiha çi amûrên pêşketî yên tenduristiyê ku xizmeta xelkên herêm û tevahî pirsgirêkên çav dikin li vê nexweşxaneyê hatine bicihkirin, em ê van mijaran tevî nexweşiyên çav û çareseriyên wan bi berfirehî di vê bernameyê de nas bikin. Niha em ê derbasî beşa çav di nexweşxaneya dil û çav de bibin. Em ê li gel berpirsê beşa çav Doktor Mustafa Ebdilkerîm vî beşî bi giştî nas bikin. Doktor Mustafa dema we baş be. Dema we baş bê û roj baş be roj hemû temaşevanan re. Gelek spas dikim. Niha herdem em behsa beşê çav di nexweşxaneya dil û çav de dikin. Di nava hundir vî beşî de helbet gelek kar û xebat tê kirin hem neştergariyên çav hem neştergariyên lêzek û lêzer û hem klînîkên çav taybet hene. Em dixwazin ji we bêhtir nas bikin. Di nava vî beşê çav de çi kar û xebat têne kirin? Ev beşê ku me anîn ziman çawa tev digerin? Îro dixwazim bêjim hewa bîn û beşê dil û çav te dî meşfe vebû, dil û têde bû û çav têde ye. Beşê çav de cime di qism in. Qismê îyadata heye û qismê ciraha heye. Qismê ciraha jî di qism in. Qismek lêzer e û qismekê ciraha ye yê emeliyatê cirahî ne. Qismê ciraha em ew bibin ji beşê tê de hene di beş in. Beşek em jêr bijinê de beşê ciraha li wê dê emeliyatê me yê cirahî çêdibin. Ji domnê wê emeliyatê fako Yê ku tê çêkirin yanî emeliyatê ava spî yê ne cîrahî. Ji dervê wê emeliyatê emeliyatê dîtirin yê sebirmeje dema difirane beredê ne kitelên yanî gelek emeliyatê pir hene yanî hemû ji kev şekil em teva şixulin. Ev ya wek dibêjin neştergariyê cîrahî tê çêkirin. Ev di aliyê qismê cîrahetê de ye yanî îro li wê dê li cem me niha meselen cihazek cihazê fako heye min niha nîşa we jî bikir. Herî cihazê pêşketiye di ser mustewa Sûrî yanî cihazê fako ya dork û ew em îdî emeliyat berê emeliyatê me ava sipî hemû çik emeliyatê cîrahî bûn dirûtin bû ew bû niha nemaye. Niha bû hemû bûyî cihazî sehbe hedesa tarî dikin tê de û vedigerin û û piranî emeliyata hemû çik gelkî ew in û serkeftî ne yanî gelkî ew in. Ji nexweş re jî baş e û ji me re jî baş e û bê mo. Ev li ser kîjan cihazî tê karkirin? Avanî hemû ser cihazê fako e. Cihazê fako yê dork. Em ser wê çixulin. Ji dervî wê qismê cîraha de wî ev cîraha de ev beşê ku bêhtir emeliyatî cîrahî ne. Vêce wê gelekin tê de ne. Em vêce bes taybet ya tê de niha ya pêş ev fako em çixulin. Û ji dervî wê wek em guncayî dî gote we emeliyatê dî. Ger em di beşê fako dimînin li wir çend cûreyên emeliyat yan jî neştergariyan li ser wî cîhazî taybet tê çêkirin. Em dikarin cîhaz jî bîn û em behs bikin gelo ev cîhaz tenê li nexweşxaneya dil û çav tê peydakirin yan jî li deverên din li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan jî li Sûriyê bi giştî ji vî cîhazî tê peydakirin yan na. Niha ji vî cihazî van hemê nîşawa bikin emeliyatê fako çêdibin li her derî çêdibin lê îno aslan dinya gelekî pêş ketiye û xasan çav beşê ku gelekî pêş ketin. Fa bes ke wek vî cihazê cimeyê dork ez dibêjim ez ne ew bim ne şaş bim di du yan sisêt Sûrî ser mustewa Sûrî hemû ne. Hene cihazê dîtir hene bes ne wek wî ne. Ew cihaz vayê li vê de ye û ev cihazê nê ev e cihazê dork yê ku em behsê dikin. Ev e taban gelekî ew gelkî pêşketiye. Niha wek em gotî te heke hebe çendek hene ser mistewa Sûrî çendek in sê çarek in zêdetir ez bawer nakim çunku em em dipirsin carê. Hene yê yê ne weke wê ne kêmtir in hene di sûkê de. Li vê de îro ev mechera me jî ev jî hemû taban cihazê me yê li vê meşfa dil de û dil û çav de meşfê qismê me yê çava hemû cihazê me yabanî ne. Pirranî we hemû çik şerîka Topkom e. Şerîka Topkom marûf e. Ev jî mijara ya emeliyate ye, ev xurfa emeliyate ye. Li vê dê hem fako em tên şixulandin û hem cemî emeliyatê dîtir yê yê çava tên şixulandin. Pirranî emeliyate tên şixulandin. Çend emelînin hene yê şebekiyê wa de ew hê piçkî li cime zehmetî ke ew jî li îno xubra doktor nê yê şebekiyê ew hê Em neganê de înşallah ma jî belkî pêşerojê de wê jî pêk. Baş e, pêwîstiya van emeliyatê şebekiyê li herêmê çiqas in? Hene bes ne bi qasî mesela niha pirranî li cem me reqemiyek cem me ava spî ye. Ava spî ye û me ew muşkile hel kiriye. Yanî îro ez bêjim te di va şeş heyvê dawî de em zêdeyî 445 450 emeliya em şixulîn li Fako de. Nirxê van emeliyatê Fako ê ava spî li ba we çiqas e li beramber nexweşxaneyên derve? Niha Fako cime min li vê dê ka min distênin melyon û nîvekê min distênin. Em ji derve de bi gelkî ji welê zêdetir e. Milet zanê çiku çend dipirsin zanin. Em yê me li vê dê teqrîben siyaseta me ji sih heta sih û pênc 40 em distênin. Yanî bes weke gotî em nexwesirin yanî. Baş e. Pêwîstiya vê emeliyê Çawa tê naskirin bê ev nexweş, ev neşterkarî jê re pêwîst e? Çi em bêjin amadekarî jê re têne kirin da ku hûn digihêjin vê odê vê emeliyê çêdikin? Ew niha me wextê em ê behsa qismê îyadata kin li wir hemû ferz li wir çêdibe. Wextê nexweş tên cimel îyadata li wê dê. Wextê ava spî hebe em dibêjin awa derkevin her dorê tên çelçilên wextê dora wa tê emadî dibin. Agradê wê çi? Agradê dinya nabînê. Gumam çêdibe ber çavê wan. Yani ava spî çi ye? Îbara an edese ye. Ew edese tekesuf tê de çêdibê, tarî dibê. Xweşik dinyayê nema dibîne, dinyayê dibînî weke mijekî mij. Bêje ew mij he piç hindik, mezin dibê, mezin dibê. Berê ez vê noqteyê jî gelkî baş gote got. Berê em diman hêviya çi ku wextê em cîrahî çuxilîn me dixwesta ava spî piçkî hişk bibê. Îrev nemaye. Bileks niha ev cihazê nû derketîn çiqa av nerm bê çêtirtir e, emelî seheltir e û emelî ji nexweş re jî û ji doktor re jî sehel. Dema emeliyê çiqas heye? Nexweş çiqasî di emeliyê de ye? Deh deqe. Piştî wê na nexweş Piştî wê deqa roja dîtir tê vê dê cehdi emeliyet mêzînin û dermanê xwe distênî û serkeftî ne elhamdulillah. Baş e. Ev niha beşê de facto ye. Neşterkariyên çav ê cîrahê. Ji bilî van em niha derbasî beşeke din ê neşterkariyên çav bin lê ew wek we bîr xist ne neşterkarî ne, ne cîrahî ne. Lêzer e. Lêzer e. Em bi hev re derbasî beşê lêzer bin? Kerem kin. Niha beşê lêzer em dikarin wê bi çi pênase bikin? Niha cime lêzer beşekî mezin e. Yani ke lêzer tu bêjî lêzer gelek piranî hêdî dî çav ber û hemû ber emeliyatê yê weke me gotî te yê cîrahê hêdî dî sekinî xasatan cîrahat klasîkî bêhdir hemû dibin lêzer û dibin ne cîrahî. Ev bi nisbê ji me re ev vê dev qismê me qismê cîra ev yê lêzek e. Gzaymer lêzer em jê dibêjin xwe ne lêzek Gzaymer lêzer e. Gzaymer lêzer çi ye? Evanê ji bo nexweşê yê ku guzlika xwe dikin ku dixwazin wa guzlikê xwe rakin. Yanî te dît taban em hingî ji wa re fihûsatê wa çêdikin. Fihûsatê wa meyzînin emrê wa çiqas e çiku divê vê dê emir dewra xwe dileyîzê, tebîata qereniyê dewra xwe dileyîzê. Piyasatê wa dewra xwe dileyîzin. Ev hemû çik û suretê topografiya jê em digirin ew niha piştê li qismê îyadata de behsê bikin. Ew li vê dê ev cihazê me ye, ev cihazê nê jî cihazekî ji herî pêşketî ne niha di Sûrî de, navê ev yê cihazê Gizayê Melêze. Em li vê dê hemû emeliyatê yê lê vê cih lê cime li vê dê piranî em lêzik çixulin û PRK çixulin. Wextê qiyasatê me bilind bin û ew bin ew îbara an lêzik em çêdikin. Wextê ku hindik bê em PRK çêdikin. Mebde her duk jî nefsê mebdeê ne, yek jê şerîha ye ya dîtir ne şerîha ye. Baş e, em hinekî bi zelalî behsa wan bikin. Niha li herêmê tê naskirin yan lêzek yan jî lêzer. Ev çawa meriv wan pênase bike? Mebde'ê wan niha te behs kir di kîjan rewşê de lêzer çêdibe, lêzek çêdibe, PRK çêdibe. Cimet yê gotina dibêjin lêzer û lêzek. Ew lêzek îbara an flap e, şerîhe ye. Ew em şerîhekî çêdikin, lêzera xwe çêdikin, şerîhê vedigerînin çû. Ya dî navê PRK ye. Ilmiyên em jê dibêjin PRK. Bes nav milet de dibêjin lêzer. Ew xwe rast e. Gotinekî tê dibêjî el lêzer sethî. Yanî çiko em wê tebeqekî tenik ya epîtelya ya zîhariyê ya qereniyê radikin em lêzera xwe istimal dikin em wê wê lê di vê haletê de em çi dikin em edesekê lasq danin 5 roje cayê îltîam dibe ew tebeqa zîharî û vedigerê tav dibe bê tebîî. Emelî jî cayê dî li vê dî jî emelî jî hemû çik çar di deqa heta 5 deqa yanî sê çar deqa heta 5 Dema dirêj jî naxwe. Ke emelî taban tehdîr heye paqij ew hazirkirin ew bes ke emelî bi xwe 5 deqa gelek e jî. Ev her duk jî nefsê netîcê didin. Netîce çi ye bi ino bibînî. Guzlikê rakê serkeftî bî înşallah. Her duk wekem gotî te ke mebde bes guzlikê rakê û ew. Tamam. Pêwîstiya van emeliyata çi ye? Ez bêjime te pêwîstiya wê bi ino tu guzlikê xwazê rakî. Yani ev niha dinyayê de tev çêbû. Yani piranî naxwazin guzlikê. Em ez bijme te heta em karin bêjine te îtîbar wek emeliyê tecmîliyê di eyniyê de. Çer enê lê ino tu dixwazî ku guzlikê xwe kî hela te tu naxwazî tu guzlikê radikî. Dikeve warê estetîk de. Erê ne dikeve ne warekî istidbabekî cîrahî ye yan istizbabekî ye ji bo tehdîd na. İnsaneke dixwazê guzlikay xwe nekî. Û ev emar daîmen jî em ji neqawa 20 heta 50 de bi kar dikin. Ji der vê em kar nakin. Beriya 20 jî çênabû piştî 50 jî çênabû. Evê nivêce ew şirotê wa hene û ewê wa hene û ev em wa pêk tînin. Baş e. Nirxê van her du emeliyatan çi qas e? Îro de niha em du milyon du sedî 250 em distênin. Ew jî çiko car çirenê emeliya me de mewadê wê giran in. Yani em hesab bikin yani cay dî ne ew mebla bes çi ye Cihaz gelek ew ê wê siyana wê divê û ew divê yanî. Vê cû me werê hesab kir bi desteyê re yanî bi his bes em nexwestin û em karibin vî cihazî bihêlin daymen berdewam bî. Desteya tenduristî. Desteya tenduristî. Belê. Baş e, niha ev emeliya we behs kir ji her kesî re tê çêkirin çi kesê bixwaze rahê ji berçavke ya guzilkê bi kar neyne dikare vê emeliyê çêke ji wan re çêdibe? No, ne her kes. Ne miştere gote te. Cime xal hene. Yani şolê 16 xalê me hene yê soratê topografya de divê em em ewel tişt lê dimêzînin qiyasatî çi qasin me re tê kişandin wala nekişandin qeraniya yî paqij e wala nepaqij e yani mesela qeraniyê mexrotiyê qeraniyê mexrotiyê selef in em cih de dibêjin nîne nabî çi yani qeraniyê mexrotiyê yani qeraniya yî tûj e tabeqa çi re nê lê ino ev lêzer Topografya lazim muntazim bê çku deqan lêzer hemû wextê ku qerenî meqlû cih ji cihekî bilindtir lêzer nanaçe zelek nestidbaba. Isbada istidbabatê dîtir jî hene yanî divê tehedduba wê divê semaketa qereniyê gelek tiştê dîtir hene em hemû li wê li ber çav distênin nûkanê em qerar. Ev rêya sureta tê naskirin? Ev rêya suretê topografyayê qereniyê tê siwal. Baş e. We behsa suretên topografya qereniyê kirin. Ez bawer im ew sure cî li her derê peyda nabe. Rast niha li vê li cim me heye taban fi niha li iyadata hûn ê li xwarê hûn ê wextê bi qismê iyadata de me behsê bikin. Em niha me herina aliyê dîtir jî hîn lê zêr dîtîr hene cim me. Baş e. Ger em behsa ev mijara ku hin rewş hene emelî ji wan re nabin wek qeriniye mexrûtiyê divê qeriniya wan rast e te behsa van tişta kir ev çareyek din ji van çavan re dibe. Ew jî li cim me heye em jê dibînê de crosslink. Teslîb qereniyê, wextê ku em bibînin qereniya mexrotî nasekinê û tetewir têr çêdibe û xaseten wextê emrê xortanî de bê yanî ne emrê ji beriya 25ê de bê wê saetê em teslîb qereniyê ji wan çêdikin û ew cîhaz ji me mutewefir e û em li vê de çêdikin. Piştî teslîb qereniyê dikare lêzer çêke? Mînê hesab semaketa wî. Bes adeten qereniyatê mexrotî wextê ku wadih bê lêzer îro de ne pêşerojê de çitnî nû derkeve em nizanin. Tamam. Niha me behsa mijarek gelekî giring kir, belkî gelek kes jî hay jê nebûn ku lêzer û lêzek ji her kesî re nabe. Tamam. Bandora vê yekê, qereniyê mexrûtiyê li ser pêşeroja çav heye? Qerenî mexrûtiyê rast e, bandorayê çav nîne, heye. Wextê ku tu çav bifirkênî, tu heşawî, tu mutabeî nekî, xaseten bêhtir cime lê ên nûra me di rebî'î gelek cime ne, menatiqê me menatiqinê germ in. Yani gelekî germ e. Hemû çavê xwe ev firkandina çav gelkî dewra xwe dileyîzê di qereniyê de ku pêş dikeve xasatan cim zaroka û cim xorta. Lê nû çav hîn neteworiye. Heta 23 sal, 22 sal, 23 sal nûka çav şeklê xwe yê dawî distênê teqrîben. Pêşiya wê wextê te mesela çav firkinê ev gelkî tadelê dibî. Gelekî sehera zêde ser mobayla, çav ziwa dike, wextê tu ziwa dike ew jî hêdî hêdî dihêlê qeraniyê zêde bibî. Lîzelek evênê hemû bandor dike. Ji ber vê tiştê wextê em yê ku dibînin musteqir bê em nêzîk nabin. Wextê xweza em ser weke gote 28 sal, 29 sal banî de bes wextê kêmî welê ne musteqir bê em mecbûr dibin teslîm qeraniyê ji war. Ez bawer im te agahiyek pir xweş jî da temaşevana got çav heya temenê 27, 28 salan 23, 22 ihtimal dibe bes qeraniya mexlûtî wextê em bêjin piştî 28 23 sebetî bê yanî înşallah tirs nîne. Wate çav ji tevahî endamên laş zêdetir dem dixwe da ku êdî temam bibe. Temam. Ji bilî vî beşî. Qismê me yê lêzeriyê dîtir heye em ê herine niha wir. Cîdabûna di navbera vî beşî û beşê lêzerî ku niha em berê xwe bidinê çi ye? Ev li vê dê niha ew li wê zer wê dê lêzer lêzerek em jêr bijinê argon lêzer û yak lêzer. Ew ji bo emeliyatnên dîtirin yani ji bo ji bo beşnê dîtirin. Ev li vê dê me got evanê xisûsî evanê çi ne evanê divê gelkî taqîmekî mutlaq tê de hebê çiku em ser qereniyê çi bûn. Li wir ew qismek dîtire ji dervî wê ye. Li wir du cîhaz hene zê niha nîşa jî bikim. Cihazek jê yak yak lêzer e û yek jê argon lêzer e. Ev her du cihaz ev her du cihaz yê yak lêzer em ji bo çi istemal dikin? Wextê em ava spî çê nakin. Gelek care serê sedî sehşwa piştî emeliyê cay dîtir pişt edesê tekesel mihfaza çê diyan. Em jê dibêjin ava spî ya didoyê. Em di waya wa halata de berê berê mişkila Mişkile zehmet bû ji beriya vî cihazî derkeve ji zû de ji beriya salê berê mecbûr dibûn bikevin bin edizê ew pişkî welê zehmetî gelek bû îro gelkî sehil bû. Îbara an tendîf em jêr dibêjinê de piranî nav miletê me dibêjin paqijkirina edesê. Ew xwe ne edese edese bi xwe tişek pê tune. Mihfaza li pişt wê edesê yanî tarî bû em çi dikin bi rêya argon lêzer Em danin ser û em kunekî tê de çêdikin, şibakekî vedikin, nexweş vedigerî cayê dîtir weke berî spehî dibînî. Tamam. Ev yek. Em gihiştin vî beşê lêzer. Ev cihazê me ye. Ev cihazê yak lêzer. Ev ev cihazê lêzer îcar girêdayî beşê neştergariyê ye. Ev hemû bi hevdu ve girêdayî ye. Dektorî hemû çi xasan te çava de hemû bi hevdu ve girêdayî ye. Li vir ev halek bû halên di doyê jî tê de hene. Ev ê ku newba ava spî tê we ava reş. Yani daxt. Em jê dibêjin moxleq zawiyê. Te dît ava reş heye ya zawiya vekirî û zawiya girtî. Ya zawiya girtî gelkî bilind. Em li vê dê cay dî bi yak lêzer berê mecbûr bû tu tu borî wek cîraha tu kunê direşka tav çêdî. Em li vê dê niha vê çêdikin. Îbara em kunekî cay dî çêdikin di qezehê de em jê dibêjin êrîdoktemîye. Ew êrîdoktemîye kun çêdibê dihêlê av cay dî bibê dax dakevê ew bê yanî herduk gelkî muhim in û gelek haletê zirûrî ne. Baş e. Yanî li van hersî beşên niha me nas kirin tevahî çareseriyên û dermankirinên ji bo çav li vir tê. Pirranî a. Pirranî. Çi tiştê kêm li ba we heye? Niha hîn hêl vê dê niha li vê dê argon lêzer jî heye. Ev jî argon e. Eva nê îbara an bêhtir em di şebekeyê de. Ev ê kesê ku cuma nezîfî çênabin dixwin. Dikerirê dikerirê em vê dê vayînê tesbîtê çêdikin. Yanî wa şebekiyê nîne. Em ji wa re deqen rayên nû dernekevin. Wa menatiqê ku em dibînin rayên nû derkevin wa wa mentiqa hemûçkî kewî dikin çê bi argon lêzer, vî cihazê argon lêzer. Ev gelkî muhim in ji nexweşiyê sukerî re. Em ji wa re çêdikin deqene zêdetir nebî. Taban li dervî wê jî em heqin jî li vir çêdikin deqene bizabin em vê dê heqin ew jî heqin ji bo nexweşiyê şebekiyê em çêdikin. Ew bi çi rengî ye û çawa ji nexweş re pêwîst dibe ku hûn heqin çêdikin? Heqin kengî em çêdikin wextê em bînin cûm wî teşekul ew'ê cedîdê dibe lêşê çav de yan wezme hebe di sefra de yan yanî pirsgirêkê şebekiyê hebin em wê saetê yan argon e yan heqin e. Heqin îbara an derzîk e Em li madeke ew made çi dike dêrê ew ra xwe teng bikin zêde nebin. Û pê re jî carna celsatê lêzer çêdibe ew dimîne ser tebîeta ewî. Ser teşxîsa ya şebekiyê. Baş e. Niha ev beş bi giştî beşê neşterkariyan hem lêzer hem lêzek hem jî dêfako. Belê. Ji bilî van beşan di hundir beşê çav de çi heye? Niha ev li vê de beşê cîrahetê bû. Cîra cîraha û lêzer bû yanî qismê cîraha ye. Em niha ji qismê me yê îyadata heye. Klînîkên çav. Ev ji li wê de û îstiqbala nexweşa ye. Taban li wir hemû îstiqbal çêdibe ji nexweşa re. Yê ku jêr çiçek cîraha lazim bê, emelî lazim bê, lêzer lazim bê, kîşka new'ê lêzer hingî ew ê distin hewalê distin derdikevin banî li banî em ji wan re karê wan dikin. Belê. Belê temaşevanên Rojava TV ev beşê neştergariyên çav bû. Ji vî beşî em ê berê xwe bidin beşê hem klînîkên çav hem jî beşê sûret, sûretên topografya û sûretên pêwîst beriya ku nexweş ji klînîkan derbasî vî beşê neştergariyên dil bibe. Niha em li beşê klînîkên çav ên taybet bi nexweşxaneya dil û çav e. Beriya çend kêliyan me behsa beşê neştergariya dil hem lêzek û lêzer dikir. Niha me heman berpirsê beşê çav re derbasî beşê klînîkên çav taybet bin. Doktor li vî beşê klînîkan çi kar û xebat têne kirin? Taybet ev beşê ku niha em derbas bûnê ev beş yê çi ye? Ji ber li destpêkê li ber derî danîbûn beşê lênêrînê, muayenata. Muayenata, eywah cê muayenat. Ev der beşê klînîkê ye. Ev ewil îstiqbala nexweş wextê tên tên vêdê. Li vêdê ser hefteyê de sebtê heta roja pêncşembê rojane doktorek mewcûd e. Ew doktor muayenata dike. Çi nexweşiyê ku derman jê lazim bê didê. Yê ku jê re tedaxul divê cîrahî bê, lêzer bê, çi bê ew jê re vêca ew tewecihê nêbanî qismê me yê cîrahetê yê cê lêzer qismê cîrah. Li vêdê li vêdê hemû nexweş piranî em li vêdê li wat meşin çiku ev der e. Ev cihazê me jî ev cihazê nê hemû yê Topkon in. Hemû cihazê ava nîne. Ev li vêdê slîtlamp e yanî cihaz şeqî ye. Cihaz şeqî ye em fehsa çav dikin. Tiştên tê de ne, îltîhab e, tiştek heye, nîne, ava spî ye, ava reş, çi heye tê de em derdikin. Li vir jî heta yanî ev teqrîben weke bêje medxela me ji çavar e. Ev deriyê destpêkê Deriyê destpêkê. Em viyanê lê dimeyzînin, em hingî dibêjin ka tiştek heye nîne, nû ev jî em tekmîle dikin. Tamam. Çi rewş di vî cîhazî yan di vî amorî de tê dîtin? Her tişt divê ti ev çi ye? Ev çav ji me re mezin dike, ji me re her tiştî dê xuyakirin ka çi cime heye. Ji mijana bigire heta tu bigê dera dawî. Ev yanî esasiyê ji me re di vir de. Ber de cihazê nê, cihazê evê ye. Yê yê to otorefraktometre yanî cihazê kompûter e. Em em ê gotina civakê biştelin çêtirtir e. Ev li vê dê ji me re nîşan me dike. Cimî nuqs heye, mede, nuqsa, înhîrafa. Kîşkan dere çiqa derece ye kamil diqetekî kamil didê me yanî. Bi wê em keşif dikin bi îno çi heye û çi nîne. Jêr guzlik lazim e, jêr guzlik ne lazim e, çawa ev hemû ser vî cihazî ye. Ji dervî wê jî me got di vir de jî cihek dî heye. Em jêr bîn tehed û qerenî ew jî ji me re lazim dibê ji bo wî wextê em ava spî emeliyata çênakin ji bo wî edesê. Vê dê ew jî tê de heye, ew cihaz tê de çiku bi qiyasa edesê disên. Em niha mê behsa îko bikin ya a. Û em vê dê dê qiyasin em digirin û em ser wê hesabê edesa dikin. Ev vê çev hemû bi hevdû ve lê girêdan. Lewma min got tev hevdû ve hevdû ve girêdayî ye. Ev cihazê isqatê ye. Ev yê yê ku ku em pê nexweşa ew dikin. Aha ew tîpên ku dema behsa çav tê kirin yan jî lêrêrîna çav her dim li ser ekranê de. Ev jî ev anê jî hemû çek bi cihazê tehekum e hemû çekê tê kirin. Em li vê dê jî mubaşer li vê dê em ji we re qiyasata digeyrênin. Taban evanê ya klasîk ya berê îbara an adesat berê. Ew adesê da tînin. Ev nefsê ev nefsê mebdeê bes evanê li vê dê elektronî ye pê ve girêdayî ye. Baş e te got ev klasîkî ye. Ev ya berê be ev. Alternatîfa wê ana çi ye? Ev e. Ev e niha vanê hemû bi hevdû ve girêdayê nexweş li vir rûniştiye em dan pêşe çavî em li vir cêr nîv kêm dikin zêde dikin rubekî çi dikin înhirafa zimet de çi em hemû ji vir dikin wextê xilas dibê jî hemû mutabaa xwe li ser ewê dikin yanî. Li vê dê bi şekil am ev ev e li vê dê ev jî cihazekî cime wextê adese Nexweş tê cime guzlika wî ya berê mesela car niha te dî guzlika wî nexeyiriye. Em ê çira nexweş xisar bikin? Wextê em meyzîn cime reqemê cime derketiye û li ser cihazê me yê qiyas edesê, qiyas edesat nefsê wê be em bêjin ne hewce tu bayerîn yanî evanê çi ku evêne hemû tiştê girîng in ji me re di vê qismê fahsê de. Yanî li vir Nuqta ewila ya çava dibe lişî. Baş e. Ev yani ev em îtîbar dikin ev weke klînîk e evanê li vê de jî û cemî'ê doktora her doktor ki heta yadê xwe xaza çitê li vir heyî li wir heyî hemû nefsê. Baş e te behsa em ê behsa dixala bikin. Lênêrîn yan jî heqdest bi civakê tê gotin muayene, muayena destpêkê çiqas li nexweşxana dil û çav tê stendin li vê klînîkê? 15,000. Heta îro 15 heta îro. Heta îro em 15 î distînin. Çend dektor li vir dixebitin? Şeş. Em şeş dektor in, her roj dektorek e. Ji dervî wê jî. Bi dorveger e. A, ji sebtê dibelê jî heta pêncşembê rojane dektorek tê li vê dê, karê xwe dike li klînîkê, tiştên cûmî hebê, şixulî wî hebê li banî, derdikeve karê xwe yê cerahiya bike yan lêzereka çi dike, ew dike yanî welê qesimî ye. Baş e, çend saetan doktor li vir dimînin? Nexweş dikare ji çi qasî ji saet çi heya saet çi bê doktorekî li vir bibîne? Li vê dê mişkile milet gelek e. Yanî gelek care pirsgirêk mer çêbûn ew kir. Niha me kiriye êdî te dî giverê me secilan da. Ê me dît fewda çêdibê. Niha me êdî me kiriye ji saet 8:30 ji 8 8:30 doktor Aden 8:30 tê. Vija em nexweş bêjin ew 8 werin deqa hûn dora xwe bisecilin. Yê mewcûd ê vija em digihênin yanî rojane kêmî kêmî seh sih û pênc nexweşa tune yê cûme. Ew xwe wek me desteyê û îdara meşrefê re em 25 bes tedî em 25 nasekine lê îno êle bere bere hene 10 15 ne carna hene digihê 50 nexweşa jî di rojê de. Û piranî bes wasetiya wê teqrîben sih nexweş rojane. Baş e nexweşê ku îro ji bê wê îro derbas bibe hûn ê li çavî binerin yan hin taloq dibe rojên din ji ber gelek gazin ser vê nexweşxaneyê hene ku nexweşan dereng dixin. Ne lîn û nexweş dereng dixin lîn û edet gelek e. Li vê em çi dikin yê ku tê dora xwe disecilêne û sibey tê yê dor secilan dibê wa wa 25 sihî de hemû dimişin bêne bênî xwe illa ku halenê îsafî werin ew pêş te qalî. Baş e, ev rewşên îsafî ya rewşên awarte çi ne? Di milê çav de ji çi rewşê re em dikarin bêjin îsafî? Tu dî hinek belkî çavê wana xurek biçûk dikeve yê tê dibê dektor helak îsafî ye. Di çi rewşê de em dikarin bêjin awarte yê îsafî û çi rewşê de em bêjin na? Meyzin cimeke eyniyê bi şekil am di qismê dektoriyê hemûçkê de eynî herî îsafatê wê kêm ew in. Bes mixabin Mişkila çi ye? Îsaf ji îsafê nas nakin. Yani yek mumkin e parçek hesin li sînaha va sînaha ber me de. Bîkon sê roje çavî de te diyê mêzên dawiye şevê werê nûkey werê yenî. Ev ne ne îdî ev ne îsaf marûf e saetê ewil de ne. Du saet sê saet şeş saetê ewil de ev îsaf in. Ji dervî ev ne îsaf e. Madam tu du roja mayî ser îdî ev nemaye îsaf. Yan yekê werê çavê min sor got xwerê ez wek remlê çavê bîkon ev 10 15 roj e. Cime îsaf kengî ye? Îsaf wextê birîn hebê, îsaf wextê ku dexta çavî bilind bûbê, wextê nezîf çêbûbin ev îsaf in. Ev hemû çi pê radibin, ew jî cedwelekî me hene, dektorê munawib hene, her roj dektorin hene munawib vîca me qesiman dê heyvê de, me qesiman ser dektora her yekî dibe tên wextê lazim bibê batkin wan. Ev halatê dîtir de dektorê me yê li vê dê îsafê heye. Ne yê îsafa eynî yê îsafa dît wextê dibînî ev pirsgirêk çik nîne qatranê ew didê dê îltîxabat da ji bo deqen çik nebe û roja dîtir tê vê dem li wat nêzî. Baş e em dikarin bêjin li vir li beşê çav dektor 24 saetan li vir bi dor veger hene. Ne ne mewcûd e qe ne wê şaş fêm kir. Wextê ku îsafek lazim be dektor mubaşereten jêr vedikin te li dektor tê hazir dibî. Rojê wan a diyar kirî. A diyar kirî ne hemû çik tablo e li îstîlamata jî û li îsafê jî. Baş e. Ji bilî klînîk û beşê lênêrînê çi beş hene? Vija min niha cihê qismê teswîrê. Li vir vija ev beşê girêde ye vir ve. Taban vê dê niha cihazên cime hene rastî ser asta Sûriye. Yani weke gotî ez wek doktorkî çava ev çend sal ez li vir im ji not û ji notê ve ez doktor im. Yani ji me re. Xewn bû ku ev cihaz min ê çaval vir çêbin. Yanî piranî wa tê bîra min berî ji beriya ev xeste vebê. Me ev nexweşînî me warê dikir zanê Şamê ser xatirê vî suretî bigirin ji me. Me em ji vir berçin çêtirtir e. Tamam, kerem. Li vê dê em niha li vê dê cihazê me niha ji wir berşin. Ew perimetrî yanî ew seha basariyê ye. Bes kerem bike nêzîkî cihaz dektor da got em bêhtir nas bikin û temaşevan jî nas bikin. Ev cihaz e. Ev cihazê perimetre saha basariyê. Ev saha basarî gelkî girîng e. Ev çi ye? Yanî nexweş ev saha wî ye. Mecala wî ya ku dibînî yanî niha ez te dimeyzînim ez vir jî dibînim. Nexweşin hene êdî tambûn tê de çêdibe yan tarîbûn tê çêdibe. Bêhtir jî ev nexweşiyê yê esabî yê pirsgirêkê meşeklê niqstar wê dîmaxiyê wa çêdibin yan te'del esabê dîmax dibin ew cê de xuya dike me re yan jî bêhtir jî nexweşiyê ava reş. Em ku çawa teşxîs kirin ên ava reş nayê teşxîs kirin. Ne her yekî dexta çavî bilind bo ava reş e. Na ava reş wextê ku heta divê dext bilind bê, divê seha basarî tebedulat dê tebedulat di asa basarî de hebî. Heta em îtîbar dikin ava reş e. Em car niha transît ne ya ew yanî dext carna piçkî bilind bê carek derdikeve bes te'dêl eseb yanî gotina ava reş tê gotin ji kengî wextê te'del eseb dibe û eseb Hêdî dî wextê te dela sebebê nezan winda bî. Baş e, te behsa tiştekî kir. Niha ji bo tevlêkirin çênebe. Ava reş cuda ye, ava spî cuda ye. Aha. Ava spî me got. Ew bi neştergariyekê dire. Ev çareseriya wê çi ye? Ne, ava ava spî û mamek çêdibê li ber çavê nexweş adetin yê mezin bi emerên yên ew. Ava reş dexta çav bilind bû, tansiyon, dext. Dext bilind dibê ew vêce te'del esab dikî. Ama ava spî çiqa bê ameliyet kê vedigerê ku bes ava spî bê vedigerê spehî bînî weke berê. Ava reş ne şert e. Çiqa tade lê dikê em çawa em bi vî cihazî zanin. Bi saha baserî û niha cihazek dî jî heye ew jî ya elyafê asa baserî ew jî em bi wa em zanin ev nexweş pêşeroja wî yê baş bê wila yê ne baş bî. Ev cihazê me got yê saha baserî ye. Ev cihazê nê cihazê îko e. Îko ya çav jî cuda heye. Aha îko çav cuda ye. Ji herî îko am e. Îko am hene hemû te dît ema ev ya çav e. Ev çi ye? Di îko tê de ne. Îko A û îko B. Îko A em adeten wextê em dixwazin bizanibin ev çav piçûk e, mezin e, ew e, em jê dibêjin qutur emamî xilfî. Yan jî wextê em qiyasa edesê digirin. Te dî barîn jî min gote te, li vir jî min niha gote te. Em hediba qeraniyê distênin û em yanî rê ewa wê distênin. û qiyasa edesî heta em distênin divê em bizanibin çiqas e tola çav çiqas e. Ji qereniyê heta dawiya şebekî. Ev wê em qiyasa edesê diştên. Ev ev îkoa A ye. Îkoa B ev ê dervî wê ye. Ew gelkî caw jî ji me re muhim e lê yani çi re? Mesela nezîf çêbû. Înfîsal şebekî, înfîsal zucacî. Tabîata zucacî cimû çawa ye? Temeyyutê de heye nîne. Ev yan xelel yan cism ecnebî ketiye çav de wele neketiye tê. Îce lîzerek ev cihaz gelkê darûrî û mutewa em pê pêk tînin yanî beriya Qamişlo de wek îko çavan nebû. Em mecbûr dibin rêkin cihê dektorê evê de bes îro ev cihaz me li vê de pêk anî. Yanî ev bû alternatîf ji çûna Şamê re. Ne ev tenê hemû alternatîfên Şamê re. Hemû alternatîf. Hemû niha hê vê de cihazê dîtin ev hemû ev hemû berê kemiya dektor wî nexweşê me diçûn gelek in niha gelek kêm bûne. Rast e mane hinek hene ew ew îdî îmkaniyat nê dîtin zêdeyê taqe bes em pêşerojê de em temenî dikim wa jî pêk bînin înşeallah em ê wa jî pêk bînin. Ji bilî van Ev îko bû me gote te vêca gelkî evê gelekî şolê me rehet kiriye. Yanî meselen carna nexweş tê cima ava spî ye cek dê me got. Bes em nizal pişt wê avê tiştek heye lê nexweşê me cim wa tabala dînê ne em ne weke niha li dinyayê de tu diraje tabala wî ji Xwedê daye heta hatiye cim te hemû tiştên tî mulahazat hebin tê Jê dibêjin idbare. Idbare ê cime nîne. Ê yê me em çi dikin em ê bêjin dek tişkengî wala nema tê bîra me ev şolê sala kes nabê. Ê bilkî pişt wê de çi nehebin. Bi vê îkoyê em keşif dikin. Bi şekil am ev çav Pirsgirêkên li pişt wê avê hene ku em avê rakin wextê ku mişkile wile nînin. Wextê ku nebe em gelkî welê weke gotî ew çinî de. Wextê hebê jî em ji wan re şer dikin vaye pirsgirêkên hene li pişt avê em ê ava te rakin nûkayê xuya bibê. Bicelîze gelkî muhim bû û tişta baş hesran eyniyê yani ha evanê beş çav e. Ev xisûsî ev ev sebeb çi re nî ev probê wî ne. Ev in prob. Ê te dît yê yê eşyayê dîtur am in. Ew probê wa mezin ev probê nî xisûsî yê çav in. Ev A ye û ev B ye. Ev yê ku niha min ji we re behsê kirî. Û ji bilî van amûran? Em hatin vê dê. Niha li vê dê ev cihazê topografî ye. Ev e cihazê topografî ye. Te behs kir ji bo qereniyê mexrotiyê derdikeve. Qereniyê mexrotiyê ji bo lêzer e wextê ku emeliyatê em lêzer çêkin ji bo qereniyê mexrotiyê. Yanî evanê çi ye topografî ye? Topografya ji gotina wî şatiye weke topografiya erd yanî jeolojiya erd. Ev cihaz çi dike qereniya çav Ji me re dê xuyakirin ji banî welê dê xuyakirin suret kî dê namize, kî dê bilind e, kî dê muntezim e, kî dê nemuntezim e, semeketa wê çiqas e, ça yanî tefasîlê edeq tavan tevaf hemûyê zeka îstînaî ne. Tefasîla yan jî hûrgiliyan sed sedî dide. Sed sedî. Ena sed sedî. Yanî ev hemûçk ji bo zeka îstînaî ye. Vêce di vê dê de em hemûçkê em va eva û ser vê esasî em suret digirin û em zanin em ê çi bikin ji vî nexweşî. Pêwîstiyê vî suretî çi? Vay nam gote te. Yek jê Berê ji bo neşterkariya? Ji bo yê lêzer e. Piraniyê wa ji bo yê lêzer e. Yan em meselen em emelî bikin emeliya me yê nacih bê ne nacih bê yanî pêşketî ê serkeftî bê lê ne serkeftî bê. Ya muhim em bizanbin ev çav çiqas tebîata qereniyê wek em gotî te sema kete întîzama wê ew hemû tê de yanî tefasîlê kamil yê qereniyê didê me. Ve cedwî domnî de em bêhtir em nexweşiyê me yê qereniyê ser çi ne? Em yan lêzer şixulin ji bo guzlika yan jî ji bo qereniyê mexrotiyê piraniyê wa ev in. Di vê dê de em kar dikin. Li vê dê cihazê dîtir ev rêvo ev jê dibêjinê OCT. Ev cihaz ki gelkî yani weke gotiye em nin hem ji te re gote te yani em gelkî keyfxweş bûm wextê ez jî û cemî hevalê min yê doktor Qamişlo de wextê ev cihaz hate lê nû arîkariya me gelekî dike. Ev ji bo çi tê bikar anîn? Pêwîstiyên vî cihazî. Sê beşê wê tê de hene. Di vî cihazî tenê de sê beş in. Beşek jê OCT ye ya ya şebekiyê em tebeqatê wek tebeqî mihwerî. Çawa tebeqî mihwerî ji me re CT scan ji me re tebeqata der li vir jî ev jî ji me re tebeqatê şebekiyê derdixî. Ev tebeqatê ne çawa ne kî dê pirsgirêka nexweşê me li kî dê. Berê ev nebû me nedikarî em derxin. Em zanibîn û pirsgirêka ke ye, wezme ye, ne wezme ye, ku ne, Baş e. şebekiyê. Girêdana vî cihazî û vî cihazî bi hev heye? Ne, girêdan belkî nebe bes girêdan bi şekil am heye. Mesela wextê niha pirsgirêkin hebin şebekiyê de li vê de îdî em nema dikarine jê re aslan lêzer jî çêkin. Hemû bi hevdû ve girêdan ne. Ev li vê de me got OCT, OCT yan latxa safra yan ey mentiqet şebekiyê de wextê ji me lazim dibe em wê mentiqê hedidênin. Eva hinê meqtakî diqe didê me dibêjê me ev meqtayê ne cim te va welê welê welê. Mesela tê de wezme heye, tê de iltîhab heye, tê de pîrbûn heye, çi heye di şebekiyê de didê me. Ev yek ya di doyê ya esa basarî. Te dî niha me li wê dî behsa seha basariyê kir ji bo nexweşî ava reş. Li vir jî em zanin dikarin bizanbin bi îno çiqas asabî wî çav tadelî bûye. Elyafê asab basarî çiqas çûne. Elyafê asabî asabî asab îbar an elyaf. Ê vê wextê ku daxt çêdibe yan mesela pirsgirêkê serî çêdibin wextê tadel asab dibe em çiqasî em vî cihazê jî em zanin çiqas tadelê bûye. Em bi wê rengî em zanin. Ev çareseriya vê nexweşiya esab basiriyê çi ye? Esabê basiriyê min gote te yek jê dexta çava ku çiqas tadelê dike. Çareserî em ji her yekê wextê ku asabiyet li menşa bê ew çin cim doktorê asabiyê mutaba çava bê em ji dibêjin ka çi xalê de em pê diradibin. Ji dervê wê jî li vê dê programek heye programa ya em jê dibêjin ava reş. Yani ev cihaz nav tê de ev jê yani sê sê beşê çava tê de ne hemû di yek cihazê de ne. Ew çi dike ji me re ew zawiya bêt amamî didê me. Didê me qeraniya me çiqas e semeket lê înû semeketa qeraniyê jî girêdayî ye bi dextê. Yani sena cana nexweş tê dibêje dexta wî çiqas dexta min çiqas e. Tedî dext yani neyne cime sabit. Heta em bêjina vê dextê nê ji te re tebîî ye mimkun jek dî re ne tebîî be. Çi re bi çi ve girêdayî ye? Bi semeketa qeraniyê ve girêdayî ye. Ah. Lewma nê bi vê dê ew bernamij wê jî dê me dibêje meselen îro dext 19 ye yan 20 e. 20 ji hineka re teqrîben tu dikarî bêje tebîî ye. Ji hineka re bilind e. Yan em ê bêjin 15. 15 ye bes tebîata qereniyayî 15 jê re ne bilind e. Şinekê dî ne 15 tebîî ye û tişek nîne. Ev jî hemû di vê programanê de ye. Yani programekî mutekamil e. Yani ev niha li vê dem hemûçkê wextê dikin nîne. Ev nexweş wextê tê cime çi pirsgirêkê yê teşxîsî em teqrîben li vê de hemû hel bûwe. Yanî yek çi nexweşiya wî nî çav e, li nexweşxaneya dil û çav besê beşê çav taybet tê çareserkirin. Nexweş ji ba we vala vi nake. Na yanî ya muhim belkî ke teşxîs yanî ez dikarim bêjim te a nisba herî mezin hemû çi tên teşxîskirin li îno cemiyet tiştên lazim cime hemû çêbûye. Niha pêşerojê de jî çavê me lê em cihazek yê dextê bînin, dexta çav. Cime niha cihazek heye application e em jê dibêjin yani ya temas e. Ew nexweşê me can ne hereke ew ne yani ew diqet jî yer divê. Ama niha cihazek nû derketiye ew ser bayê. Em niha hêvî ne em îdara xestê û desteya me ya Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî ji me re bike ku wê jî ji me re bînî ew ê gelekî baş bêt bîkun ew wek cihazê elektronî ye ser hewa ye cih de reqemê didê me dibêje me çiqas e. Baş e. Dektor niha li vir em dikarin bêjin tevahî beşên çav bi dawî bûn. Me tevahî beş nas kirin. Tiştên belkî mecbûr ke bibêjin. Em ê di berdewamiyê de nas bikin lê astengiyên li pêşiya we weke beşê çav çi ne? Astengî bi çi re hene çi nehene? Yanî niha ev amûr li ba we hene, amûrên pêşketî ne, gelek nexweşî hûn çareser dikin, yanî we nexweşîn anîn ziman, me gelek nexweşî me û temaşevanan me bi hev re nas kirin çareseriya wan çi ye. Astengî ê ku li pêşiya karê beşê çav derdikevin çi ye? Çi tiştê kêm maye ji bilî ev cîhazê we? Ez bêjim heta tiştî ke cîhaz û ew hemû cime hemû hene. Niha li cime du tişt hene. Yê ku me hê em pêşerojê de em hewl didin û em yanî em dikin em têkiliya dikin bes mişkile ev her du beşênî heta ser asta Sûrî jî hindik in. Hindik in û yê ku kar dikin hindik in. Yek jî zera qereniyê û yê dîtir jî qeta zûcacî ye. Qeta zûcacî û zera qereniyê Dektorê kar dikin ser vî beşî, hên dikin ser asta Sûrî. Em em hewl didin em pêk bînin, em hineka bînin. Adedê we hindik in, ne wek ne weke beşê dîtin, ne nexweşiyê dîtirin. Ku em wê jî pêk bînin, em ê yanî em ê teqrîben bigihin dereca em ê bijin êdî hêdî dîm em me beşê xwe ka. Zera qereniyê ew jî girêdaye bi qereniya Çku ew qereniyê bi riya Bengil'iyûn tê. Qereniya mirî tê, deqan em jê re qereniyê bedlênin. Ew xwe lewmanê. Ew jî pirsgirêk çawa ew qerenî were pêk anîn û di zû de. Tu dizanî ew qerenî lazim bi yani di roja de ye yanî wextê ser re diçê kevin dibe îdî ti mana wê namînî. Lewmanê ê vca ew ji Bengil'iyûn tê, ji derve tê û tu dizanî em çi zirûfê yanî danûstandin û dûr siba wextê ku roj ew bibê mumkin e ew jî înşallah wê jî mişkilê hel kirin wextê ku li vê dê balefergeha me ya Qamişo vebê û tamê me qereniyê zû bigê wala li wê saetê ew jî înşallah ew jî pêk were. Karîn hene li vir got ew İnşallah em hemû çikê hewl didin em nasekinin em çeşt heta ji me tê em her pêş bixin. Baş e li vir sûren sûretekî topografiya hatî girtin em dikarin lê binerin? Ah. Eva ye. Ev e sûretê topografiya. Li vê dê ev ev wek wextê em bêjin topografiya yani Bes alîkar bin bi wek ya erdê wextê cana sûretê wextê erdê digirin tu lê mêzînin şebihê wê ev nefsê fotografî ev li vê dê nave emre kengî me girtiye kişkan çava li vê dê ev teheduba qereniyê ev evê wê ne li vê dê cime çi dê me keyatê me didê me ew jî li vê dê semaketa qereniyê didê me niha mesela ev nexweşînê cûmî çiqas e semaketayî 543 mîkron yanî baş e gelek Yanî niha ev suretê topografiya em dikarin bêjin çavekî normal e. Ev niha teqrîben ev normal e vanî. Bes li vê dê cime çi heye piçek li vê dê tehedû 45 û di du e vanê piçkî şeka me ya qereniyê heye. Em wê saetê wê em fehs dikin diqen em bizan bin. Çku ew şek heye. Ewek dî jî heye. Pelek dî jî heye ne derketiye. Mişkile nîne. Ew hîn ez bawerim li ser ser ew ê hê tebatê. Ev e yanî vêje ev xalê ne hemû ji kelwat meyzînin. Te nas kir li vê dê cime kêmaks heye. Ev yani em jir bijînê hicmê beyt li emamiye gelek ev tefasilê wê tê de niha li vê dê wextê em nexweş wextê em gote şte gote te heta em lêzer wa çêdikin yan qaranî ev vê dê 16 xalê me hene hemû çika yek yek 16 xal di yek wê mesela a a mesela vê dê. Ev niha li vê dê 43 û sisê ye, li vê dê 44 û şeş e. Ev lazim ew ferqa cuda nav her duka de ji yek heta di do zêdetir nebî yanî. Li vê dê average heye, li wê dê xet beyanî heye, bes hîn derneketiye ew. Ev hemû çik li vê dê tê welêk sewrandin. Baş e, li vê derê ez bawer im beşê çav me bi dawî kiriye. Hûrgiliyên beşê çav hem nexweşî hem çareseriyên wê jî me nas kirin. Gelek spas ji bo we Doktor Mustafa Ebdilkerîm berpirsê beşê çav di nexweşxaneya dil û çav de. Spas ji bo vê dema xwe ya we ji me re veqetan ji ber ku me we ji nav nexweşa jî derxist. Wey spas ji we re û ji hemû temaşevanan re. Û înşela em ber û çiqas salê pêş de em karibin xidmetê zêdetir bikin. Gelek spas dikim. Belê temaşevanên Rojava TV bi naskirina piraniya nexweşiyên çav hem awayên çareseriyê hem çi çareserî li vê nexweşxaneyê tê dîtin hem jî çi neştergarî yan jî beşê lêzek û lêzer jî me nas kirin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe ya taybet ya bi beşê çav li nexweşxaneya dil û çav her şad û bextewar bin.